Dem baş temaşevanê hêja bernama Serhedê îro jî me berê xwe da Zozanê Dîgorê. Zozana Kesko, navça Dîgorê girêdayî bajarê Qersê. De werin em tev bigerin bo min. Hatî merheba ji te re navê te xêr. Çava selam Zeynep. Hatiye Zeynep. An hem îro hatine nav zozana we. Gelo tê me re çi bêjî? Ev zozaneke çan e? Vir de hûn çi dikin? Hatine hûn xêr hatine dayê mîvan in misafir in. Dê em yê vê deran in ez qîza gund in bûka gund in. Em rawin û ranebûn xebitîne. Adê em diherin mala me Sembolî. Layê min Sembol in şikur di layê min Sembolî mala wir siye malê min wir in. Mala layê min î mezin jî virayî. Ez diher Sembolî ez ez xirtê vê derece layê xwe. Hema tu dojî ez xwe ra digerim kêfa min ku tê ez diçime wira ez tême vira mala layê xwe diçime wira lê tu wexteke pir baş virayî wexta Zozana ye, her der gul bi pike. Kêfa te anha vira tê nema tu vira. Vira tê. Siye layê min şikir malê wan Sembolê ne. Ez xir diherim malê hersî layê xwe ji xir digerim kêf dikin zarê min hez dikin. Bûkê min me hez dikin. Ez kêf dikim. Tiştekî baş e. Wele Xwedê ji we razî be. Lê xatî dema ku tu vira wî gelo te tu çend cara çend sala hatî vê zozanê te konê xwe danî? Ez 45 salî me. Dema re hatine zozana westiyane, konçît vegirtine, hatine çûne gi zehmet e. Lê xatî berê jinê van dera, jinê Dîgorê ku dihatine zozanê deng didane hevdu, ku carna kulam jî digotin. Gelo we tiştekî wisa dikir? Lê nedikirin lê, lê me nedikir, me ji zeman dewa rev dikirin. Te gelo qey kulam lorik lorandin? Na min nekirî. Na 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 na. Lê ya here vî gundiyê nav û deng e ku digotin qîza filan kesê ya filan kes kulamê baş doje ya kî û tê hişê tê. Kêr baş digot. Zemanekî xwe digotin qîz û bûka digotin e çi zan digotin xwe dilîstene. Xwe ra kêf kêfa wan ra hişê me nayne. Hatê ez dinêrim tu hinekî xemlê hez dikî gustîlê destê te jî pir baş in pir bala min kişand. Xwedê ji te razî be lawikê min hez dikin kirin tilya min de wele. Bo ber ku tu lê hez dikî ema lawik ça te dûnin dê were dayê ez te re gustîlek bistînim. Erê gi min hez dikim bûkê min min hez dike çar bûkê min hene. Erê wele ez qurbana te. Xatî naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava xatirê te. Xatirê te tu ser çavê min hatî tu ser serê min hatî xêr hatine. Ez qurbana te. Merhaba ji te re. Navê te xêr? Navê min Halîme ye. Ji Halîme. Ev konê te ez dibînim. Tu vir de çi şixulî dikî? Ez vir de em hasilê tov dikim. Yê re hasilê, mehsûlê. Wele vay. Yew avrênç ez dibînim pêş min. Toraq e. Me toraq tov kiriye. Erê. Te vî avrêncî çi qas toraqê te? Vî avrêncayê toraqa wê tê de iş bibe. Ji em ê her çîçîl me çîçal sendiye. Em ê çîçîl bîne. Em ê çîçalê xwe bişo, em ê toraqa xwe vala kin, em ê çîçalê xwe toraqa xwe ne hev xwe tekrar dîsa tê êvrênc de a ne dej roj her roj em ê tekrar ber tê dolabê de. Er îşê me wele zor e. Kar barê hasilê hemû gişkî hûn zozana çêdikin. Em gundî çêdike. Wele me salê hasila xwe gund hildida. Me salê hasila xwe gund hildida. Me gişkî dikir hildida dikir derî dondir cê dîşt em dihatin. A îsal dewar nexweş ket. Dewar tevekê ket. Me hasila tevekê nikarî bixwara. Mirdar bû. Dewar şîrîş tê tune bû. Ada me got bir dewarê me pak bibe em paşê hasila xwe tok. Ada me hasila xwe wele teze tok kirî. Îşê me zor e. Wele em qetiyan. Xweş e jî. Ê ka xweş e ka çeda em qetiyan e. Lê gelo tu çend sal î? Wele ez 39 salî. Em 39 salî ne em pîr bûn. Hingê tu qara malê kişandî heta êvarê dixebitin. Erê wele. Hûn çi çax hatin çend roj e hûn zozanê? Wele ma em do do hat do sê roj hey. Erê. Lê îşev pê de hema se şilî barî we ça. Ey dam çi bi xwe re yêrê me dilop nake, çandirê me gêr rind in. Er, wele em çeka ji dibere gund makînê. Erebê hene em diber gund davî makînê em nikar bişon. Kesko nêzîkî vir e? Le nêzîk e. Îşê du saeta wan e. Ça du saet? Du saet nîne. Nîv saetê filan. Saetekê saetekê dîsa dikişîne wele. A wele wer. De ez çi Naskirina we herduka jî ez pir kêfxweş bûm erê xatiyê goy go ez qîza min. Em sê xwişk her sikî ji bûkê xatiya xwe ne. Erê. Em di du jintiyê hev e bûka vê xatiya xwe ne. Erê wele. Li. Ez nizanim bêjim ku ev tiştekî baş e lê ku dilê we we kêfa min ê ji we re. Erê wele. Ram derbazî holka de nebin. Naskirina we herduka jî ez pir kêfxweş bûm. Mala we ava. Xatirê we qewet. Ser sera hatine. Merhaba ji te re navê te xêr. Navê min Ferzo. Ez dikarim bêjim Xalê Ferzo. Tabî ne demek olsun. Xalê Ferzo îro em xwe re derketin me got em hinek herin nav Zozanê Dîgorê. Vira Zozana Keskoyê, gundê Keskoyê. Ez hez dikim hinek tu behsa Zozanê bikî hûn çi qay disenin, çi çax hatine vê derê, çend meya disenin? Em vira 40 şevî disekinin. Em do hatin, Zozanek pir xweş e. Em cînarê xwe ji razînin, em pizmamê xwe ji razînin, em hemû gişka razînin. Hada em ê vira hetên 40 şevî em 50 şevî em ê vira bisekinin. Wa dere kût bû em ê ca dakevin melmeketê xwe ji êrîn gundê xwe. Hada xwe başka çi hebe. Lê ciyê ku Zozana we şûna Zozana nêzikî gundê Bazarcixê ye ez sa bawer im ne wisa. Şûna wî pir baş e yanî. Belê wek Zozanê me gê Cemaldînan gê eşîr in. Kes yabancî me ya tune. Vira dê Zozan hene em bibêjin Sogitî heye em navê wan bibêjin Pekran heye, Unikî heye, Xaliqşax heye, Bacelî heye, Nexşan, Qerebax. Va dere gi Zozanê eşîrayî gê tê mehekê çil şev 50 şev em vira diserkinin. Va dere bi me heyanê me da têr naxwe em dadikevin bazarê xwe jêrîn em ew dikin. Yanî tiştekî pir xweş e yanî. Gelo tu xwe çend sal e tê vê Zozanê? Ez 55 salî me. 55 salî me. 15 salê min fehm nekir, 35 salê min ez vê Zozana me. 15 salê em tûçik bû, me tişte nizanîbû. 35 salê em vê derê nin. Yanî hetin me bi cînarê xwe evê xwe yanî mitûnê hemû em gişta razî ne, em gişta spas Lê dema ku wextê wê Zozana tê, wextê Zozana tê Serhedî dojin carna kirê wê tê meriya. Hûn jê sa dibêjin ne? He ma kirê wê tê merî dê ew wexta tê dibêjin em hez dikin em nikarin mal de biserin. Îlla em herin wê Zozanê. Cemek germ in noka vê me siva cemek germ e heyanê me şarbonê dikeve zerikê dikeve em bivê germ e va dere Zozan e xewa vira da pir xweş xwişka me. Lê îsal hinek nexweşî nav heyûn de hene û Nexweşî tevek hebû. A teveka me jî wele çok şükür xelas bi tevek nav heyûn de derket yanî. Hemî heywan derbas kir. Derbas kir. Yek du dilê çûn da wekî dinek veteriner hatin îlaç xwe lamîş kirin şûdir bûdir ew nekir. Çok şükür derbas bûne. Derbas bû çû. Evet. Gelo çend zarokê te hene? Zarê min pênc zarê me hene. Zarê min sê qîzê me hene. Neviyê min şükür henin. Her kurikê xwe jî min zewicandin an ji malê wan î Stenbolê nin. Qîzek min wê turma qîzek min hemşîre yî niko Stenbolê Sefa Hastanesiya dixebite. Mala ço şükür ma duruma me yola rind sê çêlekê me henin. A motora me heye. Ez dibêjim ema tu tenê. Na bûka te ne misayî tu serê xwe ew dikir. Erê. Jina xwe tu ema maliya xwe em tenê em tenê em her di tenê ne. Zarok derdorê we çûne? Zarok gi çûne gi. Hûn tenê mane lê dîsa têne Zozanê. Em tên Zozanê em çi bikin zarok em hîn bûn wê derê germ e xanima min şeker hastasî yê kolasyon fitix yan bir sürü nexweşiya wê jî heye. Erê de wele xwişka xwe. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm mala te ava xatirê te. Teşekkür dikim em kar em kar te paş kim ez. Navê min Nûriya Bozyel. Hatiye Nûriye. Gelo ez dibinim kurk wê dengê kurka tê. Te ev kurkana jî anîne Zozanê? Tabî ma deştê de em bêhêle zor e kes tune. Mecbûr em tên. Mecbûr em. Lê ev kurkana çi çax derketin çend meyîne gelo? Eva kurkana 20 rojî hene. Te wira lê niyêrê and ku tu hatî Zozanê ji te xwe re hanî. Heta ku tu vegerî her gund gelo ana mezin bin. Tabî mezin bin. Lê vira qe rûvî mûvî kurkan narevîne. Wele divê hey me hê neytî. Ka helê we rû lê rûvî zîrek e ha. Dizek e jî. Erê dizek e ez jî zanim. Wan kurka biparêze bo ku rûvî nebe. Xatînekî. Wan ve yê berê. Nesîbê wan nibe jî em ê bixwe. Te tiştekî pir baş got. Wele ev tişta kete hişê min. Ez hez dikim hinek tu behsa xwe bikî gelo tu çend sal e tu dê vê zozanê? Wele ez çend sal im ez 56 salî heme. Îsal 30 sal heye em tên. 30 sal e hemû tu salê têyî vê zozanê. Erê. Lê gelo zozan berê xweş in an ha xweş in? Wele berê daha rind. Zemanê berê daha rind. Xerab bû kî moyî. Ber ku cînar nemane ne wisa? Wele cînar ji nemane ku köçmen bûne tabî. Destê meriva lê sar bûyî. Tabî merivê berê zehmetiş pir bû, lezetiş tune bû. Belkî yano noka daha lezeta te hebe jî de însan xerab bûyî. Lê te çi çax çi qayî vira bisekinî? Di Xwedê mezin e. Çi kîjan xêr bi Xwedê wî bike. Tu vira hesil masila xwe gişkî amade dikî hazir dikî vedigerî diçî. Dera jil dide em gund jî hil dide her kes têra xwe. Me dît wê derê xatiyê dora kiro avrênc a. Lê paşê hûn wî avrêncî diqerêşînin dikine eyera çi dikin? Erê em dikin avrênca aja em vê qurmîş dibe em dikin berê dikin eyera noka ji davên poşîta dikin dolaba. Lê eyer da baş nînin hûn çima dikine? Ê deje ka û jinana da. Kesek tune têke eyer. Em noka gemervê berê çapalamiş dibe. Gencê noka hassas in. Yano gerçek de ji zor e. Dewr kewtî bî. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava xatirê te te re qewet be. Allah razı olsun. Teşekkür dikim. İsterse bira her çakî dayînim bixwe. Mala te ava spas. Hatî merhaba ji te re navê te xêr. Navê min Keskî. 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 Tu Keskî ya gundê Keskoy. Ha navê te ma mezemişî navê gundê we dibe. Gelo kê daniye? He? Ew nava kê daniye ser te? Bavê min danî. Navê me temim me kirî. He navê me tê te kiriye. Xezî ev hatine nav gund zozana we hema şilik jor de ser me de barê. Şilikî nêştin xebera xwe re devam ki. Ev tişt miştê we gişke dervan we çi hema deqekî de revandine. To kir kira vaya de me got bira şil nêbide. Hema zozana hemû haye. Ê zozan gihane de mecbûr e em dikişînin ça bikin mecbûr. Lê zor zehmet nîne ku hema hûn tiştê xwe derdixine derva şilî dubare car direvîne. Ê lê zor e lê ne zor em ça bikin de mecbûr em dikişînin. Lê ber ber wî zehmetî ez bawer im tu dîsa hez dikî tu dibêjî ez ê herime zozana ne wisa şilî hinekî dest pê kir. Şilî dest pê kir neyse qise kir. Gelo tê nîşan. Hema şiliyê dest pê kir em ber şiliyê revîn ketine binê kon. Şilî nahêle. Min re îro şilî doje tu hatî Zozanê Kesko lê tu nikarî bernameyê bikişî. Ez jî dojim min kir ya înat ez ê dojim ez ê bikişînim. Tenya te divê ez ê bikişînim. Înşallah gumana xwedî programa te her rind be ya dewam ke her rind. Hinekî behsa xwe ke gelo çend zarê te ne? Heşt serrî me, şeş qîzê min, du kurê me. Gi dora te ne an çûne cîna xwendine çûne. Keçikek min Stenbolê dixwîne. Az du du ji gundê yê du ji vê deran yek ji mala bavê min. Hema te zarokê ku cem te ne te gi anîne Zozanê? Êr min na na min pênc hev anî Zozanê. Kî malina ma ye gund? Du keşkê min gunda ma. Tena? Nan ew kalkê xwe gunda ma. Hûn diçin tênê nav gund? Êr em diçin tê de devam dî tê de. Gelo hasila te evê Ku tu hatî Zozanê. Çi qatê hasilê çêkî? Tu bawerî tê çend çend eyara çêkî, çend sûtan rûn hildî? Wele baxlî çêrê pir veza pir hil hindik veza hindik hildi. Nêsa şilî dibarê çêrê pir pir e. Ê lê em ê de çar pênc sûdanî rûn hildi, em ê toraqê hildi. Lê wana hûn di hûn wana dirfoşin çi dikin? Wele em şîr difiroşin. Em rûn toraqê nafiroşin. Em şîrê xwe difiroşin, mandarecî tê ber derî hildide dibêre. Tu rê çiqa şîr didoşî? Wele çi bêjim. Çend kîlo şîr dirfoşî? Pêncê şêst kîlo difiroşin. Çend dana tu pêz didoşî? Pêz qe em nadoş. Îşî me piyez rew re tune em dêr didoş. Ha milet ge hewce ha çîşke qatxê pêz bixwe pezê hew me. Em ji nadoş em piyez qicik dihere. Em piyaz qizik dar em dê de em nikor em dêr tenê xwe dik. Pêz xur mêr pê ay dik îşî min piyaz ev ritin. Ema mêr boy ku firotanê. Er er. Lê berxê wan tevana. Er berxwe pêz re digere. Lê nika dema berxwe pez nika dizê çi çax dizê? Pê serî barî dizê. Nika berxikê wan ema rex wan. Er berxwe mezin rex wan biritin. Îsal qurbanê de ji we pez firot gelo? Na veze nefrotin çünkü. Ber ku berxê wan hewne. Er berxê wan hew nefrotin. Bawana kesi xwe nikar bistîne. Goştê sor kesi xwe nikar bixwe. Erê baha bîye hemî ew tiştekî. Tayyip sabaha kirî. Mala te ava naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Xasrê te. Te xweş bû. Te re qewet be. Te re ji qolayî bûn xadîşê te lê bîne. Belê temaşevanê hêja îro min serî de ku bernama xwe vekir min got min berê xwe daye Zozana Kesko lê wê demê rewşa hewayê baş û tavek hebû. Em ketin nav Kesko demekî din şûnda şiliyê ser me de eman neda me. Car hebû em ketine konê civakê. Car ew ji anha notanê anha tavê car din vekir. Lê bernama me hema hema qediya. Merhaba ji te re navê te xêr? Merhaba min navê me Efendî. Kekê Efendî. Wele îro em hatina zozana we lê şilî emanê nade me. Em nikarin derîne derve. Hûn xêr hûn xêr hatinin. Ser çavar hatinin. Spas mala te ava. Em ji teze hatinin zozana me îro ji danînin. Bûna heywîn yanî Gîdera me gelira me heywan e. Yanî zozanê ji nevin em havînê nikar tamîş bibin çimkî heywan îdare nakin nexweş dikevin. Em ji bûna wê ji tê wî zozana. We îro konê xwe danî vir? Me îro konê xwe danî û hûn ji xêr îro şans re hatin vir. Yanî yek me jê qisûrê mîze neke. Tiştê sa dibêje, tiştê sa dibe. Lê hemû tu gelo çend salî? Ez 45 salî. Hema hetanî 45 salî tu her sal gelo hatî vê zozanê? Erê ez her sal hatî vî zozana. Tevî îro roja îro jî ez hatim vî zozana. Gelo tu dibêjî xwe xwe re rokê min girê din ez nikarim dema zozanê de nav gund de bisenim îla gere ez herim wê zozanê de wî konî de rakevim. Eynî nisayî. Çunkî mero kolbavê me re çi qey derbas kirin mero ser wî kolbavî derbas nav me eynî wî ew wî dewam dike. Çunkî ewa me ewayî Yapıya me mesela gelira me, hayvancılığa me yani tabii her şey zeman dixwaz ama Karbarê me hema hev ema ev ev yani. Lê carî hene gere wî karbarê re mere kêf kêfê jî bike. Lê berê Serhed hema her gundî dengbêj hene, jin deng didane hevde kulam digotin. Berê gelo zaroktiya te de tê hişê te ku tu dihatî van zozana. Dem hewûn dengbêja digotin, jina kulam digotin tiştê ha zozana de hewûn yawa jî. Ez zaro bû zozana da da mesa mêrik digot çîroka digotin xemşok digot xemşok digotin noka da were derbas bû kî da ew mileta hev navîne ew mileta çûyî nesîla noka sibê heta êvarê serî ber telefonê bilind nabe. Yanî saniye îşî tê vira mîze dikin îsa dikişîna gund e. Berê em zar û em vira û me meyekê çavê me dê bavê me bavê me de gund bata vira yaylê. Erebe tune bûn dihatin gund gund dihatin. Pênc gunda dihatin aca vira. Ama noka noka zaf rind zema rind ama millet değişmiş bûyî. Sevgî, saygî ew ewa gatî rakirinê. Ji ber ku tu dojî emrê min 45 sal ez ez jî zanim ku Zaroktiya me hemiya da çîrokbêj de gava dinê go dengbêj hebûn. Çîrokbêjê van têra kî û gelo qet dehşê tê? Wele çîrok bibêjin yê vira mesela ji çûn be yê berê. Yanî van kona de gelo qet çîrok gotine hene? Gotine da berê dawetê berê de komple dev zirre tune bû. Mesela gi deng deng didan. Yekî digot yekî vedigerand. Yekî ji vedigerand. Ewna ji giş çûn ber rema xalê. Gişt gunda datina. Lê emrê me ji xwe yê te jî yê min jî em hinekî şansê me zêde me ew çîrokbêj ew dengbêjan jî dîtine me ev çaxa jî dîtine. Tam emrê me her çax jî me dîtine ew kêfxweşîke rind e. Ew kêfxweşî zaf rind e. Da ji min ji te re got ya kêfa berê Saxbûna berî noka tune. Noka yanî însanoxlî ew tada berê tune. Yanî xwarina berê jî tune. Lê vê demê jî, vê demê jî van konda de ez dibêjim ew ber wê germê vê kondê de jî razan raketin kêfeke mezin e ha. Ama ji teva pişta xaş got zemanê em zaro bûn ba konano tune bûn. Çadirê Bizina, mûyê bizina, pirça bizina ve çêdikirin. Ew konana ga açix bûn. Miletê wê çaxê feqîr bû, ama wê çaxê merd bû. Eydîk dibû, mesela wedê eyda da beroşê gişta, stîlê gişta serê gir, ew cemeta gi dihat mal mal digere eydayên dikir ew goşta dixwar diçû. Noka jê qey tune ne. Millet qurbana xwe şerjê dike, qurbana xwe tartmîş, kîlava tartmîş dike. Divê wa qurbana wî fiyeta sendî. Yani ew tada berê tun. Ha? Lê qe vê zozanê de dawet tê bîra ne, tê bîra te. Qe vê zozanê de dawet bûne. Ze bûne. Dawetê bira zozane bûne, sunetî bûne, dawet bûne. Yanî biray pir xweş. Aniha gelo kes qe daweta xwe van dêre dike? Anoka şans re qe nebûyî. Va şeş heft sal nebûyî. Şeş heft sal nebûyî. Yanî dibû. Ama pir jî xweş e. Ciyê şûna zozan pir cîkî xweş e ha. Ya zozan însan qîmeta yê zane zozan yanî ser heymî jî na xwe ra mero yanî tê vira meyekî jî sadece însanoxlî dahîn jî min te re ji got xwişkê min got miletên jî medya TV sêr medya û zerî serî ber telefona qiloz nabe beynî meriva Tamamîle sifirlamiş nebe ama zozan tu yanî beynî beynê te yenilemiş dibe. Emrê meriya dirêj dibe. Yenilemiş dibe emrê te. Ez xwe nika bawer im ez dibêjim ez du şeva vira rakevim emrê min ê jî dirêj be. Ber ku hewa wê pir xweş e. Usay, usay, usay. Bîna kulîlka tê meriya ez boy temaşevanê xwe jî dojim. Ev zozana ku merê ça berê xwe dide vê zozanê bîna kulîlka, bîna hewşanê hema se ber pozê meriya. Tiştekî pir baş e, pir kêfa min hat. Pir tiştekî pir baş e, heta te bê baş e. Ama da zeman êdî dî xelas dibin. Ez bawer im ew dema jî destê meriya ye. Destê nêrîna meriya ye. Merî vê demê jî ez bawer im ça binêre merî wê ya dûne. Eynî wisa yî de genc derin nayê. Yanî min got çi? Min got nesîla me nesîla me şûnda kes da nayê yayla. Giştî gişt qurbetçî ne. Gi der xebatkar in. Gi dişuxilin. Kes da nayê vira. Yanî yekî bê vira sadece bêxurg meyekî gezmî bî gezmî. Yoxsa da îşekî zozana ta dayî nemayî. Şûna zozana we nêzî Bazarcixê ye. Bazarcixa bajarok e Bazarcix nêzî navça Dîgorê ye. Herhalde çar kîlometre dûr e. Çar pênc kîlometre. Qers Qers Qersî 12 13. 13 kîlo û 4 kîlo. Gundê me ji vira 60 kîlometre. 60 kîlometre Kesko. Ber ku vira zozana gundê Kesko. Gundê Kesko, Yayla Kesko, Yayla Cemaldîna. Eşîra Cemaldîna. Eşîra Cemaldîna name da Ecem jenin. Name da yaşamıştım yayla wan yekê jî qismekî me kurmanc dem divê dil xêrî ewana jî Dil xêrî jî jorê ne. Dil xêrî jî avê evê kelekayî nexşananin ewana jî qemê me ne ama de her kesê qebîla xwe dibêjin. Ew ji qebîle min gina evde yaşamış dibin yanî miletê me pir baş yanî hev re rindin. Derbas dike sî meş nîvekî du meha hev re cev dimîne her kes diçe berê xwe didin zoyê gundê xwe. Yanî başbûn rind e. Yani tiştek wek başbûnê xweş tune. Min got çi? Min got ji miletê berê sevgî saygî nemayî ama çiqasî jî başbûn rind e. Sona kotubînê ne rind e. Xerab e. Kekê efendî, naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava. Te derê konê xwe me re vekir, te em kirine mêvan. Xwedê mala te ava ke, xatirê te. Hûn ji xêr hatinin, hûn ser çavan hatinin. Wele yanî va neyîş bû, we re naniş hazir biba hûn bisekinin. Spas, mala te. Yanî sorin min me yê va îşe jî biqedandana. Spas, mala te ava, xatirê te. Belê temaşevanê hêja bernama Serhedê îro jî bi berê xwe da û Zozanê Kesko navça Dîgorê girêdayî bajarê Qersê bernama me vir da qediya. Heta pêşberî kedînê bimînin xêr û xweşiyê de. Xatirê we.